Serokê Baroya Amedê Tahîr Elçî li 3 sal berê di 28 meha yasayan de li navçeya Sûriyê ber minara çarling hatibû kuştin. Di roja salvegerê de bi bernameyên cuda Amedê Tahîr Elçî tê yadkirin. Heval û hogirên Tahîr Elçî li ber Edliyaya Amedê kom bûn û di destê wan de pankart, meşiyan heta ber minare çarling ciyê ku Tahîr Elçî lêketibû. Birêz Elçî di 23 sal berê piştî daxuyaniyek gulser ziyana pevçûnan ji bo avahiyên dîrokî li navçeya Sûrî li ber minara çarling di nav pevçûnek de mabû û hatibû kuştin. Di wê demê de li navçeya Sûrî ji ber xendek û barîkatan gelek caran qedexa derketinê derve hatibû îlan kirin. Tahîr Elçî ji bo balê bide ser vê ziyanê xwestibû daxuyaniyekê bide. Serokê nû ê Baroya Amedê Cîhan Aydin li ber minare çarling daxuyaniyê xwend û destnîşan kir ku di nav 3 salan de tu pêşketinek ji lêpirsîna doza Tahîr Elçî çênebûye. Wî bi bîr xist ku rayedarên wê dewmê digotin ku ew ê kuştina Tahîr Elçî ronî bikin lê heta niha di lêpirsînê de bihustek jî pêşketinek çênebûye û tu faîlek jî nehatiye tespît kirin. Cîhan Aydin got tê xwestin ku doza Tahîr Elçî wekî bi hezaran kuştinên kiryarê wan nediyar bidine ji bîr kirin lê ew ê tu carî dest ji doza Tahîr Elçî bernedin. Heval û hogirên Tahîr Elçî piştî daxuyaniyê qurnefîlan danîn ber minara çarling ciyê ku Tahîr Elçî li wir ketibû. Serokê berê ê Baroya Amedê Emîn Aktar ji deng Amerîkayê re dibêje ku gelek kesên ku Tahîr nas nedikirin beşdarê merasîmê bûne bi armanca ku li ser şopayê bisekinin. Îro li vê dirê girseyek û li vê dirê civiya bûn. Hukûknasê parêzerên vî welatiyê. Gelek kesê got hatibûn vê dirê. Ê got wî nas nekiribûn, ê wî nedîtibûn îşebûn navan de. Ji bo şopa wî bimeşînin, ji bo bîr bînin, ji bo fikr û ramanê wî o tekoşîna wî ji xwe bikin wek rehberekî û ji îro pêva da di jiyana xwe da, di tekoşîna xwe da, di meşa xwe da got wî timê wek rehberekî ji xwe bibînin li vir civiya bûn. Wêrekî îro wezîfeya girîng a me ser milê me ew wekî ku qetilkirina wê em zelal bikin, ku jerî wê em derxin holê, ku em deynê xwe jêr bidin êkê. Avûqat Selahattin Çoban jî dibêje dewlet dixwaze doza Tahîr Elçî bê encam bimîne. Rêveberên dewletê di vê demê de nexwestin parastina mafê mirovan were kirin û ne tenê li ser mafê mirovan li ser çandê, li ser dîrokê, li ser hemû mafê gelan xebatê xwe Tahîr Elçî di domand dewletê nexwest ew bijî û gava şehîd ket şûn da jî lêpirsîna wî neqedandin hîn jî faîlê wînê ne diyar kirine û doza wî mixabin dixwazin veşartî bêrin lê em ê têkoşîna wî bidin domandin mixabin îro Tirkiye di rewşeke swara derbas dibe êdî hukûk nayê naskirin, hukûk nayê meşandin û doza wî jî bi vî hewayê dixwazin ne diyar bikin. Ji bo yadkirina Tahîr Elçî, Baroya Amedê ji bo 3 rojan bernameyên cuda li dar dixe. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.